Digel zêdebûna haletên koronayê û gileyên hawelatî û parlamentaran li ser kertê saxlemiyê li Zaxo. Rêveberê Saxlemiya Zaxo bas li kêmî û berfirehkirina pêdiviyên saxlemiyê kir û da diyarkirin ku rojane li vî bajêrî 20 ta 50 kesan tûşî vîrusê koronayê dibin. Heta nûke Zaxo rewşa ya baş e lew roj bi roje ku nexweşê zêdetir bin û ev nexweşe zêdetir bîn wan li hemî Kurdistanê heyên xaseten li Duhokê ku em ê gihîştin merhelekê ku rojane me nexweş pitiriş parêzgeha Duhokê pitiriş 150 heta 200 nexweşa hebin ekî dil Zaxo jî 20 heta 50 nexweşa rojane ye hey bes heta nûke elhemdulillah ku rewşa wan behra pitir ya baş e ev mihtacî daxilkirinê bîn wekî cenabê doktorî gotî nêzîkî teqrîben 50 û tiştekayê çareseriyê li nexweşxanê me werdigirin. Li ser daxwazî û kêmasiyên kertê saxlemiyê li qeza Zaxo. Nizar Ismet rêveberê giştiyê saxlemiyê li parêzgeha Duhokê dibêjît. Gelek ji wan kêmasiyan bo êk ta du heyvan pêdiviye ta bihêne çareserkirin. Em dêrê hazir bûyîn digel rêveberê saxlemiya Zaxo berêz Doktor Şakir û her wesa rêveberên nexweşxane û rêveberên pişka و doktorê me bispor kombûnekê da zêdetir em ser wan gile û gazinda û kêmasiya û daxwaziyet wan rawestayne ve bû hindê ji nêzîk meha jê hebîtin ka çi tiştê pêtiviye û nehatiye dabînkirin zîtirîn dem bête dabînkirin çi pêzanîn durustî negehiştîne me em rasta xwe li gel wan e rîn nexarê wan pêzanîn nexira werbigirîne ve bû hindê ku em bişên هیچ kêmasiyekê nehêlîn yan planekê danîn bi wan de ew kîro giriftê heyn ew kêmatiyê heyn nehêlîn ayîndekê gelekê nêzîk da. Zaxo mezintirîn qeza li ser astê parêzgeha Duhokê tê hejmartin ku akinciyên wê zêdetirî ji 400,000 kesan in. Li vê dawiyê rojane hejmareka zor ji hewlatiyan tûşî vîrusê koronayê dibin û tanûke nêzîkî 500 halet li Zaxo hatine tomarkirin û digel giyan ji destdana 12 kesan. Hawlatî û gelek ji parlamenter û tex û çînên civakî saxlemiya parêzgeha Duhokê tometbar dikin ji ber nedabînkirina pêdiviyên saxlemiyê li nexweşxaneyên koronayê. Zêrevan Gulî Badînan ez Zaxo.